Dem baş qutabiyên xweşdivî. Em hîn geştine yek bi tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Bendê heftê pişka hevdu varîbûna pêlan. Qutabiyên xweşdivî em bêne pênasa varîbûna pêlan. Guherîna araste rêrewê pêlê ye ji encamê vêkeftinê berbestekê yan kuneka biçîk yan lêveka tîj. Yan rengekê dî belavbûna pêlê ye li pişt wan berbestên dihêne rê de ku li şêwê têleka zirav yan dirzeka tenik yan lêveka tîj de bin. Qutabiyên xwiştewî ev e du pênasê di varîbûna pêlan. Şêwazê wê hilbijartina jî dî wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xwiştewî em du têbîniya jî bijîn. Têbîniya êkê eger ronahî bi tenê hêlên rast biçît Di şiyandanîne neqlanka navêk de çûnê taqîkirina du dirzan de bînî. Belkî li cihê wê di du hêlên ziravên rûn ser semteya berbestê û jêderî bînî. Û pişka dî ya şaşê bi timamî dêya tarî bît. Sîbereka aşkira û toxîbdar bo du derzan dirust bîtin ser şaşê. Lê eve bi kirdarî rûy nadetin. Belkî hindek ji tîşka bulayê çepê û rastê varî dibin. Demê di nav du derzan de jor dikevin. Têbîniya duyem bêjîn. Em çên varîbûna ronahiyê tê bigehîn demê ronahî di nav her êk ji du dirza jor dikevîtin. Ew jî karînana destpêka Huygens ku dibêjtin. Destpêka Huygens Di şiyan de her xaleka li ser berê pêlekê wek jêderekê nî yê ronahiyê dabinîn. Bo peydakirina pêleka nî. Qutabiyên xweşdivî pênasa destpêka Huygens sê cara wîzarî hatiye ewan pisyara ji dêvha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweşdivî em pisyarekê jî bêjîn. Bi şêwekê giştî çawa varîbûna ronahiyê rî didet? Bersiv bo evê pisyarê Bi şêwekê giştî varîbûna ronahiyê di wî demî de rî didet ku pêlên ronahiyê li kuneka biçîk yan dirzeka tanik de jor dikevin yan filêveka tîj dikevin. Demê dirzek paniya wê êk milîmetr yan zêdetir dihête danan û di navbera jêderekê ronahîder û şaşekê de. Dê li ser şaşê devereka rûn ya şêwe lakêşe û dewrober diyarkirî bînîn. Lê eger bere bere dirzê tanik bikeyn dê deverên rûn dest firehbûnê ken. Neqlanka varîbûnê dê dirust bîtin. Qutabiyên xweştirîn em heftêbîniya jî li ser babetê varîbûnê pêşîn. Têbîniya êkê ronahî dihête hejmartin pêl navêkdaçûnê pêlên ronahiyê de û varîbûna pêlan. Anku varîbûn û navêkdaçûn dê me hesab bikin ku ronahî pêl e. Xala duya em bêjîn êk ji taybetbendiyên hemî pêlan, çemiyan û varîbûne li dor tena û berbestan de. Xala sêyê em behs bikeyn neqlanka varîbûnê û neqlanka navêkdaçûnê wekî êk in. Çunkî eve jî ji encamê navêkdaçûna avaker û û ji navber peyda dibin. Em bêyne xala çarê. Çend kun biçîk bît û deris tanik bît û lêv tîj bît û têle zirav bît varîbûn aşkiratir e û zêdetir e. Heta bêyem xweş divê em tê bîniya pêncê bijîn rûntirîn û birîsiqdartirîn mijîlanka di naverasta şaşê de derdikevîtin. Lê çend ji naverastê dîr kevîn tundiya ronahiya mijîlankê pîç pîçe kêm bîtin. Em bêhne têbîniya şeşê. Paniya mijîlanka naverast nav neqlanka navêkdaçûnê de du cara hindî paniya mijîlanka duwê ye. Em bêhne têbîniya heftê. Eger ronahiyeka zer navêkdaçûna ronahiyê de bikevî der ser şaşeyekê, dê mijîlanka navendê di çwêka şaşê de bi rengê zer derkevît. Qutabiyên xweşdivî têbîniya heftê pisyara sala 2009 jî bi şêwazê hilbijartina li ser şaşê dê wiha deyne diyarkirin. Tevgên hêja em pisyarekê jî bêjin tundiya berencamê ronahiya varêbûyî ku dikevî de li ser şaşê li ser çi bend e. Bersiva ev ê pisyarê jî berova jî bend e li ser guşeya varêbûna ya ronahiyê arastê wê ya varêbûyî. Qutabiyên hêja sin theta sin theta berova jî gel tundiya ronahiyê. Çend tundî zêde bît dê guşe an sayna guşê dê kêm bît û berovajî jî rast e. Qutabiyên xweşdivîn em bihîne dirzeka varîbûnê. Pisyar min fayê dirzeka varîbûnê çi ye? Ev pisyara jî li sala 2001 û 2004 hatibû. Bersiv bo ev ê pisyarê jî qutabiyên xweşdivîn. Xala yekê bo pîvana dirêjiya pêla ronahiyê. Xala duyê bo vekolîna şevenga û xala sêyê jî bo şîtalkirina ronahiyê bo renga. Qutabiyên xweşdivê ev ê pisyarê jî bi şêwazê hilbijartinê di li ser şoşê deyne diyarkirin. Em bêne pisyareka dî. Navêkdaçûna avaker ya teqalka CD li ser çi bend e? Bersiva ev ê pisyarê jî qutabiyên hêja Xala êkê arasteya tîşka lêder. Xala duê cihê teqalkê Xala sêyê jî dirêjiya pêla ronahiyê. Qutabiyên xweşdivîn em bîne têbîniya kadî. Teqalka ronahiyê bi jalat ket bo rengên wê yên binemayî pirêkeka wekî dirzeka varîbûnê. Em têbîniya duê bijîn dirzeka varîbûnê mijîlankên ron û tarî dirust bin. Eger bijîn mijîlankên ron bo navêkdaçûn ya avaker dê peyda bît û yasa wê jî M lambda yeksane D sin theta, M a me jî dîsa sifir, yek, du, sê heta dimahiyê. Belê eger mijîlank tarî bû navêkdaçûna ji navber peyda dibîtin yasa wê jî M komkirinî nîv lambda yeksane D sin theta, M a me dîsa sifir e û yek e û du e û sê e û çar e û heta dimahiyê. Qutabiyên hêja, eger mijîlanka rûna navendê yan mijîlanka rûna pile sifir bû ew M a me sifir e. Mijîlanka tariya pile êk bît eve jî dîsa êm sifir e. Mijîlanka rûna pile êk ew êma me êk e. Mijîlanka tariya pile du ew şinî êma me dibîte êk. Lambda hêmayê dirêjiya pêla ronahiyê ye. Theta hêmayê guşa di navbera mijîlanka navendê û mijîlanka pile êm yan jî em dibêjinê guşeya varê bûnê. Dîsa qutabiyên xweşdivî eger navêk da çûna avaker bû û dîsa me guşe viya bo avaker Avaker, Goşe dê bi şiklî bîtin, Theta yeksane sin inverse, dê bêjîn m lambda li ser d. Belê heker ji nav ber bît, ji nav ber theta û me sin inverse dê bêjîn m Komkirinî êk li ser duê yan jî point 5 lambda ser dî. Dîsa qutabiyên xweşdivîn demî dî heke em behs bikeyn. Dî ka çi tişte di vê rê de dûrî di navbera du dirzên êk li dîv êk hin caran bîjnê humayê dirzekê yan jî negorê dirzekê. Em çên pêlên bêjîn ladana varîbûna pêlan Bêjîn ji mijîlanka navendê em bêjine bêjî sin theta. Em pisyareka dî bêjîn cihê mijîlanka rûna neqlanka peydaboy dirzeka varîbûnê de yan guşeya varîbûna dirzeka varîbûnê li ser çi bend e. Qutabiyên xweştivî heke em bihên yasayê binivîsîn bêjîn sin theta sin theta yeksan e m lambda ser d. Ev sin theta qutabiyên hêja ka li ser çi bend e. Bijîn xala êkê, dûrî di navbeyna du dirzên êk li dîv êk, hin caran bijîn humayê dirzekê yan negorê dirzekê, em ê behsî diyê bikeyn ew berovajî ye. Xala duyê em behs bikeyn pileya mijîlanka rûn an ku êm ew jî rastewan e. Û ya sê jî em behs bikeyn dirêjiya pêla ronahiyê, dîsa ev ji lambda qutubên xweşdivî ew jî rastewan e. Qutubên xweşdivî em bihîne negorê dirzekê ku hêmayê wê jî diye. Pênasa negorê dirzekê yeksan e bi wergeriyaya jimara derzan tiyeka dirêjiyê de yan dirzekê de û dihête pîvan bi sentîmetr ser hêl yan jî metr ser hêl. Negorê dirzekê bi rêkeka dî em pênase bikin dûrî di navbeyra hemî du dirzên êk li dîv êk dirzekê de. Bi rengekê dî em pênasa negorê dirzekê bikeyn dûrî di navbera hemî du dirzên êk li dîv êk dirzekê de. Qutabiyên xweş dibîn em bihên yasa evê jî binivîsîn. Dê bi evî şêweyî bîtin. Bêjîn me li vêrê êka hey, li vêrê jî dî û eve jî ên. Dî qutabiyên xweş dibîn hebayê negorê dirzek ye yekoyê metr ser hêla. Yan jî sentîmetr ser hêla. Dîsa em bêjin ev êne jî êna me jî jimara dirzat yeka dirêjiyê de dê bîte hêl ser metr yan jî bêjin hêl ser sentîmetr dirist em bêjin hêl dirst ser metr û dirst ser sentîmetr jî. Û tevî xweştivî heker me dîviya Me gorê dirzekê dê bijîn êk li ser ênê û heker me ên jî biya dê bijîn êk li ser diyê. Yasa vê jî qutabiyên xweştirî salekê wîzarî înan dibû, ew ê jî dê biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweşdivîn em bêne pisyara sala 2016. Dirzeka varîbûnê negorê wê D yeksane du micrometer. Ev e pisyara 2016 ya. Pisyara 2016 D ya da me du micrometer. Me divêtin em ênê bi derêxînîn mercekî yeka ênê bibîte hêl ser sentîmetr. Em bên qutabiyên xweştivî yekem car evê diyê micrometra bêt em bigorîn bikeyne sentîmetr. Çawa micrometra dikeyne sentîmetr. Em bêjin diya me Yeksane du micrometr yekem car dê guherîn keyne metr dê lêkdanî deh tuwan salib şeş keyn. Eve diya me dê bîte du lêkdanî deh tuwan salib şeş eve metr. Paşî metra em dê keyne sentîmetr qutabiyên xweş dibî. Metra heke em guherîn keyne sentîmetr wextê her metrek çend sentîmetre sad e. Dê li vêrê jî diya me bîte du lêkdanî deh tuwan salib çar eve jî sentîmetr. Em bên qutabên xweştivîn nûke bêjîn ênê bi derêxîn êna me yeksane êk li ser diyem dê bêjîn êk li ser du lêkdanî deh tuwan salib çar eve jî dê bîte 5000 yeka wê jî qutabên xweştivî dê bîte hêl ser Sentîmetr. Qutabiyên hêja gelek pisyarên wîzarî wekî vana jî hatîne. Ewana jî hemiya dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin, hîn jî çiyên evan pisyarên hene hemiya ev rêkê şirove bikin. Qutabiyên hêja pisyareka dî, tundiya ronahiya mijîlanka navendê û paniya navçeyên tarî li ser çi bend e? Bersiv bo evê pisyarê jî bend e li ser jimara dirzên Dirzekê yan jî negorê dirzekê. Qutabiyên xwiştî her evê pisyarê jî bi şêwazê hilbijartina dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên hêja em bihîne babetê şevengbîn. Dirzeka varîbûnê di hêta bikarînan dezgehekî de em bêjînê şevengbîn. Şevengbîn bo bijalekirina wan tîşka di hêta bikarînan yên jêderekê diyarkirî hatîn. Pisyarekê jî em li ser vê bikin, bikarînanên şevengbînê çi ne? Bersiv, Bo vê pisyarê jî qutabiyên hêja, xala êkê di zanistê valahiya esmanî de em dijinê gerdûn zanî bo vekolîna pêkhateya kîmyayî. Xala duê, pileya germiya stêr û ewrên gazî û galaksiyan. Xala sê jî şevengbîn wê ronahiya jêderekê diyarkirî dihêt şirove diket bo pêkinerên wê yên tek reng. Qutabiyên hêja çend pisyara jî li ser babetê şevengbînê dê bi li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweşdibîn em çar têbîniya jî li ser babetê şevengbînê bi hev deyne diyar kirin. Têbîniya êkê, ronahî dihête dîtin radekê gelek tanik yan jî tesik ku çavê mirovî dibînîtin ji dirêjiya pêlan û lerzînên karomugnatisî. Têbîniya duê, şeveng dihête dîtin ku yê pêkhatiye ji heft rengan ew jî ev e ne. Rengê diwana jî sor e, pirteqalî ye, zer e, kesk e, şîn e, nîl ye, binefş ye. Qutabiyên hêja vê tintu van rengê tenê bi teselsulê ji ber bikey. Em bijîn dirêjtirîn dirêjiya pêla bo rengê sor dihête dîtin lê kurtirîn bijîn dirêjiya pêla bo rengê binefşî dihête dîtin. Rengê nirnahiyê dihêne dîtin bêjnê şevengê dihête dîtin ku yê pêkhatiye ji heft renga ew jî me gotî sor e, pirteqalî ye, zer e, kesk e, şîn e, nîl ye, binefş ye. Tu çêy evana bi evê rengê jî bi xweşber bikey bo sanahîkirin bêjî roy, cî, eve jî bif û teviyên xweş dibî. Em hindî bo vê rexê biçîn yanî sor ji xira mastir e, binefşî ji xira kêmtir e. Eve jî lambda me dê kêm bît û dîsa goşeya me jî dê kêm bît, belê lerzîn dê çilêt dê zêde bîtin. Qutabiyên xweştivî pisyarek her sal ser eva renga jî têt, evan rengên henê bi xwe bi teselsulê ji ber bikin. Sor ji xira mastir e, binefşî ji hemiya biçiktir e. Dîsa em bihîne Bêjîn têbîniya sê qutabiyên xweştivî, varîbûna pêlan sin theta rastewane hawrêje dibî digel dirêjiya pêlê lambda. Xala çarê jî em bêjîn paniya mijîlanka rûna navendê dirust dibîtin bikarînana êk dirist. Rastewane ye digel sin theta belê berovajî ye digel paniya dirzê dî. Qutabiyên hêja. Gelek pisyarên wîzarî jî ser evan renga hatîne. Ewana jî hemiya dê biha li ser şoşê deyne diyar kirin, hîn jî çên rêka evan rengên henê bersiva wan pisyara bide. Otobên xweştirîn em bihîne nimûna hevpa ya dirzeka varîbûnê. Gurzekê lêzerî helyum nîyon dirêjiya pêla wê lambda yeksan e 632.8 nanometr. Bistînî kefte ser rûyê dirzeka varîbûnê ku 150 1500 hêl ser metr bêjim ser metr yên tê de. Goşeya varîbûna her êk ji mijîlanka rûna pile êk û pile du bijimêre. Qutabiyên xweştivî em bihên zanyariyên pisyarê dirêjiya pêleya da me lambda me 632.8 nanometr dikeyne metr lambda me yeksane 632.8 lêkdanî 10 wan salib neh eve me kire metr. Qutabiyên xweştivî ênê jî dibêtin em keyne dî. Diya me jî yeksane êk li ser ênê dibêjin êk li ser 150 500 yeksane. Qutabiyên xweştivî bersiva evê jî derkevît 6.64 6.64 lêkdanî 10 wan salib şeş eve jî metr ser hêl. Eve bû me dî jî çêbû qutabiyên hêja. Dihê nûke me gûşe dibêtin. Me digotî êm lambda yeksane dî sin theta. Me sin theta yeksane êm lambda ser dî. Me theta nîne dibêjin sin inverse eve jî êm lambda ser dî. Qutabiyên xweştivî carekê dê theta ya êkê wergirîn carekê jî keyne theta du. Heke em bêjin theta êk Eve demê êma me êk bît, em dibêjin theta êk yeksane sin inverse êma êkê qutabiyên xweş dibî êke lêkdanî 632.8 lêkdanî 10 wan salib neh dabeşî diya me jî me hebû 6.64 lêkdanî 10 wan salib şeş qutabiyên hêja li vêrê jî dê bi me derkevîtin. Vêrê jî dê bi me derkevîtin 5 point bersiva vê jî 5 point 465 465 pile. Bîne wextê êma me du bîtin êma me heker du bît theta ya duê jî yeksane sin inverse êm bes ji êkê dê kêne du dê bêjîn du lêkdanî 632 point 8 lêkdanî 10 point salib neh Dabeşî şeş point 64 lêkdanî deh wan salib şeş eve jî qutabiyên xweşdivî dê bi me derkevîtin eve jî dîsa dê bi me derkevîtin pêjî deh point 98 deh point 98 eve jî pile eve nisbetî nimûna heft bab evî şewasî vê hête şirove kirin. Qutabiyên xweşdivî em bîne pisyara çarê ya beraberkirina hevba. Bijîn, şevenga çiweyî dirêjiya pêla wê 546.1 nanometr bû. Hate bikarînan dirzeka varîbûnê de. Bi vê çendê guşeya varîbûna mijîlanka rûna pile êk 22.2 pile bû. Erê jimara dirzên varîbûna hatiye bikarînan di her santîmetrekê de çend e? Qutabiyên xweşdivî zanyariyên vê pisyarê lambda da me 546.1 Nanometr, dikeyne metr dibijin lambda me 546 point êk lêkdanî deh wan salib neh eve me kire metr. Dîsa qutabiyên xweş dibî me ênê divêt yekoyê jî dirs ser sentîmetr bît. Heta em ênê bi derê xîn divêt me dî hebîtin. Eve jî dibijîn êm lambda yeksane dî sin theta me dî nîne dibêjîn êm lambda ser sin theta zanyariya bi dayîna cihê de êma me êk e lambda jî qutabiyên xweş dibî 546 point êk lêkdanî deh diwan salib neh dabeşî sayna em bêjîn 22 point du bersiva evê jî qutabiyên xweş dibî diya me dibîte êk point 51 lêkdanî deh diwan salib şeş Eve metr. Qutabiyên xweş dibî belê pisyarê de sentîmetra ji me divê di metra jî guherîn keyne sentîmetr. Heker vêrê em metra jî guherîn keyne sentîmetr. Demê em metra jî keyne sentîmetr dê lêkdanî sat keyn. Diya me dibîte êk point pênc û êk lêkdanî deh wan salib çar eve jî sentîmetr. Em bihîn me êne dibêtin êna me yeksane êk li ser diyem dêbêjîn êk li ser êk point pênc û êk lêkdanî deh wan salib çar yeksan e. Qutabiyên xweşdivî bersiva evê jî derkevît bijim 6622 point 52. Eve jî yeka wê qutubên xweştivî dê bîte diriz. Eve yeka wê jî deriz ser sentîmetre. Qutubên xweştivî me du pisyarên dî jî hene. Pisyara bîstê di nav pêdaçûna bendî de û dîsa pisyara dehê ew pisyarên bersiva kurt ewana jî dê biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Ew pisyare jî wekî evê pisyara me ya çarê ya em bêjîn ku pisyara beraberkirina heft ba e. Qutabiyên xweştibî ew pisyare jî dê vê rêkê hene şirove kirin. Qutabiyên hêja em bêne pêdaçûna pişka hevdû pisyara duyem wesfa wê guherînê bike ya di paniya mijîlanka rûna navendê dirust bîtin, bikarînana êk dirz demê paniya dirzê kêm bît. Bersiva evê pisyarê jî qutabiyên hêja demê paniya dirzê kêm bît dê paniya mijîlanka rûna navendê zêde bît anku peywendiya di navbera wan de berovajiya. Em bêne pisyara sê qutabiyên xweşdibî kî ji evan tenên li xwarê varîbûn tê de pitir ya aşkira ye. Sêvek bijîn serê pênûsê serê tîjê pênûsekî yan miyekê serê mirovekî. Bersiva xwe ron bike. Bersiv bo vê pisyarê jî qutabiyên xweşdibî miyê serê mirovî çunkî stîratiya wê nêzîkî dirêjiya pêla ronahiya dîtinê ye. Qutabiyên xweşdibî Ev pisyare gelek cara wîzarî hatiye, şêwazê wê yê wîzarî jî di biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên hêja em bîne pisyara çarê ya pêdaçûna pişka hevdû. Erê mijîlanka navêkdaçûnê bo her êk ji rengê pirteqalî û şîn kî ji wana pantir e? Ev ê ron bike. Qutabiyên xweştibî ev pisyara li sala 2012 jî hatibû. Ronahiya pirteqalî çunkî çend dirêjiya pêlê zêde dibît varîbûn tê de zêde dibîtin. Anku dirêjiya pêla pirteqalî mezintir e ji dirêjiya pêla rengê şîn an ronahiya şîn. Qutabiyên xweştivî. Ev pisyare jî gelek cara wîzarî hatiye. Pisyarên evê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivîn em bêne pêdaçûna bendî pisyara 12. Çawa firyatiya mijîlanka navendê neqlanka varîbûna tek dirist da, dihête gorîn eger dirêjiya pêla ronahiyê zêde biketin. Qutabiyên xweştivî ev pisyara li sala 2013 jî hatibû. Bersiva ev ê pisyarê firyatî dê zêde bît çunkî bi dirêj bêjim bi zêdebûna dirêjiya pêlê varîbûn jî zêde dibîtin. Pisyara 13 ya pêdaçûna bendî boçî rengê spî bijalet bît bo şevenga rengên pêkhênerên wê demê di nav dirzeka varîbûnê de diçît. Bersiva ev ê pisyarê jî çunkî her rengek bi goşeyeka diyarkirî varî dibît li dîv dirêjiya pêlê. Qutabiyên hêja, piştî me varîbûn şirove kirî û em geştine dimahiya babetê varîbûnê, em jî geştine dimahiya wana me ya evro. Heta em û hîn û wana ku dî dê hewe hîn ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.